Folklor ji morî û mircan kiras e, yên li xwe nekin tazî û pêxwas e. Di bin banê Weqfa Mezopotamya de hejmara duyemîn ya kovara Folklor û Ziman derket. Kovara ku xebatên xwe li ser folklora kurdî bi awayekî bi hakem û li gor pîvanên gerdûnî dimeşîne, bi hevkarî û piştgiriya akademîsyen, pispor û zanistên ji her çar aliyên Kurdistanê û diyasporayê weşanên xwe dike. Edîtorê kovara Folklor û Ziman Mikaîl Bilbil ragihand ku ew kêfxweş in ku duyemîn hêjmara kovarê diweşînin ku yekem hêjmara wê di Nîsana 2020 an de hatiye weşandin. Bilbil da zanîn ku xebatên li ser folklor û zimanê kurdî kêm in û ew jî hewla ku beşek ji wê valahiyê bigirin didin. Kovara Folklor û Ziman kovarek bi hakem e navnetewî ye. Bin banê sazgeheke sivîl de Weqfa Mezopotamyayê de derdikeve. Cihê kêfxweşiyê ye ku saziyên sivîl yanî bi giştî hûn dizanin yanî ew kovarên bi hakem di zankoya de beş bi çap dikin, enstîtuya de çap dibe. Lê em wek sazgeheke sivîl vê kovarê derdixin. Bi hakem e û nav hakemê wê de jî ji Başûrê Kurdistanê, ji Rojhilat, ji Kurdên Ewropayê gelek akademîsyenên hêja di asta profesoriyê de hene. Yanî tewecuhek baş heye bi giştî asta xebatên kurdî nîşan dide ji aliyekî de. Ji ber ku hem yani tematîk em derdixin tenê li ser folklor û li ser ziman e. Mesela em ser tarîxê li ser edebiyatê em naweşînin. Mêvana we hat, çavên we ronî. Hat ragihandin ku xebatên wiha hem ji bo ku ciwan zanîn û şiyanên xwe şênber bikin û hem jî ji bo ku xwe di warê ziman û folklora xwe de bi pêş bixin derfetekî ye û bal hat kişandin ku gelek ciwanên ku gotarên ciyawaz jî amade kirine û dane weşandin hene. Dîsa di bin banê Weqfa Mezopotamyayê de kovara Folklora Me jî bêtir xebatên xwe li ser zargotin û berhevkariya folklora kurdî dike. Edîtorê kovara Folklora Me Eşref Keydanî jî tîne ziman ku Kurd xwedî dewlemendiyên bêsînor in û ew jî bi xebatên kovara Folklora Me ji sala 2018 ve hewla berhevkarî û arşîvkirina hêman û kelepora folklora kurdî didin. Kovara ku piştî lêkolînan yekem hêjmara xwe di adara 2019 de weşandiye heta niha heft hêjmar weşandiye. Em jî gelek kêfxweş û şanaz in ku em bi vî karî wisa radibin. Em dikarin û dişên berhemên kurdî yên folklorîk ji mirinê rizgar dikin û ji nû ve divejînin û arşîv dikin ji bo kurdan. Tişta ku me şad dike ew e ku eleqeya însanan ji bo kovara me û nivîsên ku ji ji welatên cuda û perçeyên cuda û zaravayên cuda yê ku ji bo kovara me tên şandin û eleqeya xwînerê me jî cihê şanaziyê ji bo me. Vê dirê cûr be cûr yanî gelek netewê ku li ser vê axê Pispora folklorê Zeynep Yaşî tîne ziman ku wek wan di şiyara kovarê de jî bal kişandiye zargotin pişt e û folklor her tişt e jî, girîngiya folklorê di hebûna civak û miletekî de şênber dibe. Yaş tîne ziman ku heger mirov behsa çi aliyên civakekî bike dê her biçe ser folklora wê civakê. Folklor berî her tiştî hem Paşeroj e hem pêşeroj e. Yanî mîrasa çandekî ew mîras jî xwe anîna ziman ji bo miletekî ye. Yanî bi hemû rê û rêbazê xwe bi rêgezê xwe folklor ew tişt e ku ji dema Pê peyda bûye heta roja îro û di jiyana gel de her û daîm xwe veguhestiye bi hawakî baş ku civat karibe baştir xwe pê xwedan bike, xwe pê pêş bixe û xwe pê rabigire. Pisporên ziman û folklora kurdî balê dikişînin ku xebat û lêkolînên wiha yên li ser kurdî û folklora kurdî dereng mayîne û loma jî xebatên wiha girîng in ji bo ku paşxaneya kurdî xwe ber bi hemahengiya cîhanê ya pêşketî ve bikişîne û dewlemendiya xwe şênber bike. Sidiq Eren, Kurdistan 24, Diyarbekir.